Evder Gridayı Navçaya Silifke'ye Mersin'e Graveke nasıl olsun Grave nişanı verdim. Navun dibinin peşverimin Grava Tisane'ye. Evderce ki efsuniye. Kesek vandaran rasti ne tabelaya ve heye u ne ji GPS de civi nişanlanı heye ve dera veki ku jimrovan hatıve ve şartın beli evder grava tisaneye ve dera kesin taybet anku embejin leşker taybet bu leşkerin Türkiye hatiye hava kirin xwazim cêwî jî nîşanî we bidim ji kerema xwe re vê dera baş temaşe bikin ji bo serfermandaran ji bo serbazan hatiye hava kirin cihekî muazzam e rastî jî dema mirov tê matmayî dibîne di vê dera xwaz mezin e yanî kesin taybet tên vê dera ji gel re mirov hema bêje girtiye hemû der serfermandaran refermandaran cihekî biçûk ji kesên ji derve bên kesên biyanî ve iştine ew kes tên li vê dera jî dikevin avayî bi rastî pir gelekî batir gelekî temiz e gorî gotina ev der xoya herî xweş ya Tirkiyeyê hava wî şîn e cihanê de jî cihekî xoyekî herî xweş a rêza sêzdemîn de ye eger rêya we Mersînê ket bi rastî hûn karin bê navçeya Silîfke derbas bibin û bi pirsê an ku em bêjin serî de jî gote nîşaneya tabelaya jî tune ye ji bo ku mere bê vê giravê ji kesan hûn dipirsin bi pirsê mere tê xursê belkî me kurmanciyê ye min ew pêv jî gote hûn ê bipirsin hûn ê bên vê dera Tîsanê xoya Tîsanê grava Tîsanê bi rastî cihekî gelek taybet gelek xweş e ev der jî cihekî xwe ye.